Lömerya Merdinê şaredariyê kitêbxaneya Gelvekir têda nêzî 20,000 kitêb hene ji bo zarok û ciwanan jî beşên taybet hene. Salonên kitêb xwendinê û lîstikan jî cuda hatine çêkirin. Şaredar Hüsamettin Altındağ dibêje ji bo navçeyê xizmeteke mezin e û bixêr be. Li Mehserta Merdinê şaredariyê kitêbxaneya Gelvekir têde nêzî 20,000 kitêb hene. Ji bo zarokan û ciwanan salonên cuda hatine çêkirin. Xwendekar dikarin bên û dersên xwe jî li wir bişixulin. Bila pirtûxane ma beyna pirtûxane yenî nesil. Hem ji bo zaroka hem ji bo mezina cihekî nû e. Li vê derê sê peşêmane ji bo zaroka, ji bo mezina û ji bo cihê ji xwe re li vê derê bilîzin weka lîstika wanekê. Şaredar Hüsamettin Altındağ diyar kir ku ev kitêbxane ji bo navçeyê xizmeteke mezin e. Yani kütüphane me imkana van nexweşik bu. An hezar vetme teniş bu haya ilkokul haya lise ve deretin hem üniversite hazırlık dibinin hem geliştirmiştikin. Tabi ilk iş bu me bu mahsert etme baş bu ortam ki bir nezihe bir hoşik. Bi taybetî jî zarok gelek kêfxweş bûn. Kütüphanemiz açıldı, çok mutlu oldum. Çok mutluyum kütüphanemiz açıldı diye. Di kitêbxaneyê de cihên lîstikan jî hene. Hamza Çölgeç